Bi rastî ev bûyerên ku qewimîn li Hesekê ji beriya çend roja de. Rastî em em dibên ev pîlan yanî ne hema wilo ew DAIŞ êrîşî wê zindanê kir û ew tiştêk tê de çêbû. Rastî muxetetek bû em dibînin, muamerak bû li ser bajarê Hesekê û ne bes ser bajarê Hesekê tenê. Êm em bînin hedefek mezin li dû bû, muamerak bû, hikûmat ne dewlet ne pê re bûn, bi taybet dewleta dagirker, dewleta Tirk û heta nîzama Sûrî û heta kesê heta wek Îran jî di nav de ne. Ev mihwerê stana ne bi rastî. Nehat qîma wan, nayê qîma wan ku îdara zatî bi ser keve, meşrûekî dîmoqratî ye îro di deverê de ava bûye, gelek hesabata dikin ku ev meşrû ku bi ser keve. Lê xwestin bi çi awayî be ku vî meşrûî bişkînin. Ev muktesebatê ku ava bûne, çêbûne, Yanî tadê lê bikin û biherifînin, bidemirînin heger çi be bikin pê. Em dibên muxetetekî mezin bû, ne bes hema êrîşê sed, dused, sêsed irhabiyê DAIŞ hicûmî zindanê kirin ji bo ew kesên berê di zindanê de wan derxin. Ji wilo mestir bû bi gelekî. Yanî merûf bû. Dewleta dagirker eşkere Tirkî li dû bû, îstîfade wê jê bikirane ku ev DAIŞ tev di derxistane ya. Wê demê xwe bikirane. Ê li cem wî giş DAIŞî ne. Ew murteziqêk îro li cem in wan xwedî dike, carê êrîşa dibin viyalê û wiyalê û dewleta û me dî çiqase birin Lîbya û Karabax û xeyrî wê û yanî ew ê mustefîd in. Nîzama Sûrî bi xwe jî mustefîd e. Ji bo ku wek me got niha ev îdara hanê bi ser nekeve, biherife. Ji ber vê xwestin ku meşakil neçê bikin. Ewan digot niha em ê ew 5000 însanê DAIŞî di hundirê wê zindanê de ne, wê tevda derxin û wan bi çek bikin, bi sîlah bikin, seytara xwe li ser bajarê Hesekê gişî bikin, berê xwe bidin Til Temir û Zirganê, givan devera tevda têxin bin destê xwe wek Tirk berê çi kir li Efrînê û li Serê Kaniyê û li Girê Spî wê nefsa wê emeliyê bikir. Ew bûn ê bêtir mustefîd bûn ji ev bûyera gi qewimî li Hesekê lê em de bên tê de feşilîn bi talî. Nefsa rojê de roja pêncşemê bû, bîstê meha yekê bû ku wexta di hundirê zindanê de ew êrîşa çêbû ji qîbelê wan kesên Rehabî de bi nefsa tewqîtê de me dî şerek li Ên Îsa çêbû, Êrîşên beriya wê bi çend roja temhîd dibû, li Zirganê çêbû, Til Temirê çêbû, xelkên Zirganê tev de ji malê xwe derketin, çiqasa dehaye çêbûn, şehîd ketin, birîndar çêbûn. Ew temhîd bû ji wî karê ê wê zindana Hesekê de bive. Heta şehîd li Eyn Îsa jî çêbûn berî çend roja. Piştî ku dest pê kir ev karê êrîşa zindana Hesekê. Belê bi zebit tensîqek hebû di navbêna dewleta Tirk û êrîşê wê de û êrîşê li ser zindana Hesekê çêbû. Ku wexta hazîne li cîkî tune bin ji êrîşê DAIŞ'ê re ew ê bi ser nekevin wiha zû bi zû. Yanî wê ev hazîne hebû û tu yeqîn bike ew ê ji berî çend roja de wek tê gotin çend meha de ev hazirî bibûn. Li cem xwe ew vedişartin. Ew tê bîra me 2014 de û piştî wê de meşakilê tiştêk li taxa Xiwêran çêbûn. Ew kesanê hanê tev de yanî rastî me re nerazî bû ji wan. Evaya bû hazîne ji wan re xwe veşartin di malê wan de. Îro jî yanî çiqas kes girtin di taxê de wexta ku ji zindanê reviyan ew kesê ku êrîş kirin û baz dan dîsa xwe veşartin di wan mala de. Îzen ciyê ku hazîne lê tune be ew ê zû bi zû wilo nemîne, berdewam neke ew êrîşên DAIŞ û ev karê ku pê rabûn. Hat gotin in wela nîzam gotî me kerîdorek vekir ji bo kesên sivîl ji Xwêran derkevin. Kerîdora çi vekir? Ne wan vekir û kî ji wan li wir hebû? Baş e îro cêşa wan jî heye. Di emeliya kulo de îro DAIŞ irhabî ne. DAIŞ îro li Badiyê şer dikin ew û nîzam. Nîzamê dikujin. Çima nehat alîkarî nekirin îro bi hêza Qesedê re ji bona şerê van kesanê hanê Muxtagê êrîş kirin. Ma ne mefrûd bû îro li Kewke cêşa nîzamê heye. Ji bona çi li Murabba el Emnî li cem wan hene. Çima alîkarî nekirin? Îzen delîlê gi fi'len alîkar bûn bi wan re. Yanî hiştin gi heta nuha jî hîn jî an hanek meheca hene, hîn di bin seytara DAIŞ de ye, gelek ji hatin stendin, gelek ji wan hatin girtin, gelek ji wan hatin kuştin. Lilesef nîzam bi wacibê xwe yî wetenî tîcahê miletê Sûrî, yanî Hesekê kî ne? Miletê Sûrî ne. Tîcahê miletê Sûrî ranebû. Em dibêjin Alîkar bû bi DAIŞ re di van êrîşê de ji ser zindana Hesekê. Wexta tên wilo dibêjin di tesrîhê xwe de, di van beyanê xwe de lilesef yanî her kes fêhm dike jê ino ne şerê DAIŞê û êrîşê DAIŞê dikin li ser zindana Hesekê. Tê dê xuyakirin alîkar in bi wan re. Yanî berovajî fi'len Fêsel Miqdad tişta ki dibêje ji salihê irhabiya de dibêje ne ji salihê miletê Hesekê dibêje çi Kurd çi Ereb çi Seryan çi Aşûr hemû pêkhatiyek îro di hundirê Hesekê de jiyan dikin xetera DAIŞ'ê li ser wan tev da hebû. Ebeden nîzam ne alîkar bû û her kesê jî dît û di îlamê xwe de jî tişt dan xuya kirin ne xebera wan bû ebed. Da xuya kirin do meşrû'ek dabûn pêşiya xwe heqîqeten çi tîne bîra me re eyamê li Mûsilê ku wexta DAIŞ derbas bû li wê derê ew alîkarî gelek bi wan DAIŞ'a re çêbû Mûsil tev de stendin û xwestin derdora wê jî fire bikin. Li vê derê jî wexta ku êrîş kir xîlala siyaset û muxetetatê ku dest pê kirin me re zanîbû ino êrîşa wan li ser bajarê Hesekê bi temamî ye. Wê bixwazin wî bajarî tev de têxin bin destê xwe û berê xwe bidin Til Temir û Zirganê û Eyn Îsa û wan menatiqê din Reqqa û Tebqa wê mentiqê tevdî bin destê xwe xînin û demî dewleta dagirker Tirkî bikin. Îzen bûn alîkar DAIŞ bi Tirka re. Tirk di vir de ew jî dibin alîkar. Îzen tu cudayî tune di nabêna murteziqê gi îro li cem Tirkanê û siyaseta Tirk û dewleta Tirk û DAIŞa de ebeden. Hat xuyakirin ji dinyayê tevdîdê in û dewleta dagirker Tirk bê eyb û fedî û eşkere alîkariyê dike bi DAIŞ re. Û gelek tecaribê wilo çêbûn di xîlala wexta Reqa bi navê ew Xîlafa Îslamiyek çêkiribûn a DAIŞ gi çi alîkarî ji qîbelê dewleta Tirka de bêr dibûn û tim û tim êrîş li ser sînor û li deverê me dibûn ji bo tim wilo wek dibê xînaqê ji aliyê DAIŞa de li ser dusitiyê wan di hinkî fire bike û bihêlin gi karibin bêtir medda xwe û bêtir menatiqa di bin destê xwe xînin. Ebeden wadih û serîh e siyaseta dewleta Tirk û alîkariya wan bi DAIŞ re. Got ew mihwerê Stanayê gir û diniştin fi'len reqem gihaşt a 17. Hedefa wan daîmen dihat ji bo mesela taybet qediya kurdî û meşrû'ê demokratî, meşrû'ê kurdî û meşrû'ê îdara zatî ku li Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûrî ebeden bi ser nekeve. Ev wadih e û serîh e di navbêna Tirkî de, Îranê de, Rûsya alîkar e bi wan re. Yanî dewleta Rûsî her kes zane ka çi qedimand, çi siyaset di van pîlanê di êrîşên ser zindana Hesekê de da xuyakirin. Bil'eks digo Amerîka bi van teyarê îro li derdorê zindanê dixîne û li van kesa dixîne bunya tehtî a Sûrî diherifîne, didemirîne. Baş e te miletê Sûrî, şeba Sûrî demirand di menatiqê Şamê de û derdora Şamê de û Dûma û Heresta û Hums û Heleb û tevaya giş tedemirand. Ew ne bunya tehtî bû ji Sûrî re, ji welatê Sûrî re tedemirand. Te yanî tu çawa tu tê îro vê dibê. Dikeve xidmeta kê ev nerînê Rûsya wexta vê dibêje? Dikeve xidmeta dîsa nîzama Sûrî, dewleta Tirk û DAIŞ. Yanî ji roja gi. DAIŞ me got bi dawî bû di Baxoz de tevdê wan wexta ki girtin û anîn li Hesekê xistin hepsa de li Xiwêran 5000 li Hîmo 5000 ka bêtir ji xeyrî zarokê wan û jinên wan bi dehê hezara ev tev de me didî xetereke Daîmen me digot ev qembelak e, yanî em nizanin kengî wê biteqe û fi'len li Hesekê vayê teqiya. Êge mesûl bû di ber van de em tim û tim dibêjin mujtema'a duwelî, dewletê navnetew in. Ku gerek mehkemak vekira ji van şervanên DAIŞ re, ji van irhabiya re gerek ke ew dadgehek çêbibaya û mehkeme bibana tê de. Dewletê wan ji 55 ew 60 dewlet ev kesanê hanî hatine Sûrî. Ji bona çi nehatin ev kesê xwe nebirin, ev DAIŞ'ê xwe, ev irhabiyê xwe nebirin. Nexwestin wan bibin û li cem xwe wan mehkeme bikin. Hiştin gi li vir li cem me bimînin, li îdara zatî bimînin. Bî nefsil weqt me ji wan xwest mehkemakê exî li Rojava vekin. Bakur Rojhilatê Sûrî mehkemakê vekin, em ê wan mehkeme bikin. Ew jî heta anha ew mehkeme jî venekirin. Li der nîdinê wan mehkeme bikin, ji bona edalet mecra xwe bistîne û heqê xwe bistîne. Lê lilesef bi wacibê xwe ranebû mujtema duwelî û mesûliyeta îro çi diqewime mesûliyeta wan e. Tişta ki çê dibe îro li vê mentiqa me. Gelek cara wexta ki rûdinişt bi Botin re, bi Biden re dixwest ku Dewil Exdar bistîne. Careke din êrîş ki menatiqê me û cografiya Sûrî di bin seytara xwe xe. Lê ew muwafeqe nebû vê carê. Wek carê din, wek Efrîn ku wexta Rûsa û Muwafeqe da serê Ke'niyê û Girê Spî her kes zane Reîsê Amerîka ê berî nuha Trump ewî muwafeqe da. Lê vê carê ew îştiyah nehat qebûlkirin. Lê êrîşên bi topa û bi van saroxê ku davêjin û her kes zane çiqas malên kesên sivîl li Zirganê hatin wêrankirin, xerakirin, kes tê dinema tev di bi çola ketin û heta li Eyn Îsa wilo û li Kobanê wilo çiqas xelkê me şehîd ketin, birîndar bûn. Ev e weke inu inu em muwafeqê didin te bi vî tiştî lê mesela coxrafî ya wê tu îştiyah bike tu têkevê di ew belkî dewel exdar nedanê. Lê em dîsa dibên lilesef gerek ev jî nebaya. Ne ew teyarê wî museyar bi semihan dana jêr û ne ew topê ku davêjin jî bi semihan dana davêjin kê. Çi heqê van kesên sivîl in, van kesên kal in, van zarokan e. Rastî mujtema duwelî tev di muqeser in tîcahê xelkê me, miletê me li Bakur Rojhilatê Sûrî bi şiklekî am. DAIŞ Xeterî li ser sînorê dewleta Tirk nedikir, nedidî xeterekê, lê heqîqeten li gelekê cara û di dera diştexiliyê ino emnê me yê qewmî muhedded e ji ber li ser sînorê me îro hêza Qesedê ew îdara ke ava dibe ev em nayê qebûlkirin. Lê her kes zane hedef jê ne ev e, hedef jê wek me destpêka gotina xwe jî got, ew meşrû'ê dîmoqratî naxwaze bi ser keve û ev destkeftinê gi ava bûne bi xwîna hezarên şuhedaa ew jî dixwaze têk here. Îdara ki zatî neyê avakirin, dixwaze biherife, bê demirandin. Wexta gi muwafeqe nedibû bi êrîşa û vê îdarê ji hev bixîne û bidemirîne û xera bike, lê anha bi muxetetat nê dinê dike. Fi'len yek jê bû ev êrîşa ser zindana Hesekê, ev yek ji wan muxetetatê dewleta dagirker Tirk û bi muwafeqa Rûsa û heta a nîzam ev karê gi dibe. Yanî em îdane dikin rastî û em şermezar dikin ev tiştê gi îro li devera me dibe û ev dewletên damin em dibînin yanî dey nakin û baş e erda Sûrî yanî Bakur Rojhilatê Sûrî cizekî ji dewleta Sûrî ye. Rûs tu îro damin e. Tu çilo qebûl dikî ev kesên irhabî gi dewlet dinya tev di şerê wan dikin. Tu çilo dey tu bêdeng e û tu tişt nadibêjî jî tu û nîzama Sûrî ber yanî bermeqlûb tu dibêjî. Bilekis tu dibêjî. Lilesef carek din. Qesedê bi rastî beravaniyek. Xurtî kirin lê şehîd jî çûn û birîndar jî çêbûn û ededek ji wan jî hatin kuştin û birîndarê wan jî hene yanî gava dinê derxistin wilo me dîtin jî wan birîndara jî derman dikin. Yanî binere em heta ku miletê Sûrî, miletê Kurd li bakur rojhilatê Sûrî me nexwest bi wî rengê wilo kuştineke wek wehşî tu carî jî quwetê qesedê vî karî nakin. Ille berevaniyê dikin di ber menatiqê xwe de, dîfa an nefs, dîfa di ber miletê xwe de, di ber mentiqa xwe de dikin. Êgê êrîş bikin em wê êrîşê vedigerînin. Lê yanî em ê çi bêjin? Heqîqeten ev tiştê tev didibûn em dibînin nakeve ebeden tiştnî bêexlaqî ne, tiştnî ne di rê de ne, tiştnî kesê û kesê li dû van kesa jî êk li dû wan jî ew jî wek wan in û em dibînin ev pêlan bi qirêj in û bi gemar in.